Yaşar li ber mala xwe ya li Îdirê bi dest û çavên sist diçe û tê da çareyekê bibîne. Elê daxa nexweşiyê sermayê hastası damara dane. Hevjîna wî Sakîne ku dilê wê bi mirina du zarokên xwe dax bûye, bi hêviyên şelmistî darê dergûşê bi lez dibe û tîne, da mirazê wê vê carê pê bigihîje û muradê wê jî weke Mihemed û Îbrahîm neçe axa sar. Murad heştmehî ye û nexweşê SMA ye, ango Spinal Muscular Atrophy ye. Eger negihîje tenane dermanê ku li Amerîka heye heta du saliyê yan dijî yan na. Eva nexweşî nexweşîke pir pîs e. Eva zara dikeve hestiyê van zara. Eva zara nefesê hilnadin. Eva zara tiştikî naxwin. Eva zarana aciyê çekmîş dikin, qasê xwe qayb dikin, hereketsiz dûn ya talaq diwin. Ez ji bo xweza wana qol dikim baxlî cihaza diwin. Em dixwazin me re yardim bikin bira eva zara me ji dest me neçe. Eva nexweşî nexweşîke pir giran e. Xelqê alemê nîşî tu dayîka nede. Me re yardim bikin bira ez aciya sê zara min du zara yaşamîş bû ez aciya sê zara yaşamîş nebim. Ji bo ku Murad karibe bigihîje sihetê pêdivî bi 2,100,000 dolar heye. Lê destê Yaşar vala ye û tenê ew barhilgira ku pê debara xwe dike maye û eger karibe bifiroşe wê dilopeke din li behra pêwîst zêde bike. Da sêyem kurê wî jî nebe qurbaniyê SMA. Em çend car çûne ber Salik Bakanlixê, em çûne ber meclîsê, hem wisa em girîş didevrandin, em oyalamiş kirin. Em dixwazin kî vê îlacê bîne Tirkiyê, zarokên me vê îlacê hildin. Ev hikûmet min nade berê vê îlacê çunkî ev îlaca maliyeta wê zaf giran e, sawê min nade ber. Ji ber ku dewletê di vê nexweşiyê de malbat tûşî parsekiyê kirine, kampanyaya ji bo Murad li Stenbolê bi saya xalê wî li ser torên civakî berdewam e. Bi rêzeçalakiyan, bi banga kesên piştgir û beşdariya gelek hunermendan hewl tê dayîn da ew pere bê berhevkirin. Heta niha milyonek lîre pere hatiye berhevkirin, lê rê hîna gelekî dirêj e. Yanî Mûrad nika em waqas bêjin hanî tiştê rastî Mûrad ji vê mirinê re ji tenê maye. Em jî çareserîkî nebînin yê navenda sal nîvekî de filan jiyana xwe dest bide yanî. Em jî dixwazin yanî dostê ji dev dorê me, hevalên dev dorê me, hevalên qedir bilind ji dengê xwe bine dengê me, ji dengê me bilind kin, kampanyayê mezin kin yanî. Li cîhanê ew nexweşî ji 10,000 kesan ji kesekî derdibe. Lê li Tirkiyê ji 6,000 kes li kesekî xuya dibe. Sedema vê zewaca xizm û kesûkarên nêzî hev e. Hejmara nexweşên SMI li Tirkiye û Bakurê Kurdistanê derdora 3,000 kes e. Evet, SMA diye kısaltılan spinal müsküler atrofi hastalığı genetik. Nexweşiya SMA nexweşiyeke genetîk e ku her pêş ve diçe. Noronên sereke yên di piştê de di nav dem de dihilin û dimirin. Pênc cûrên vê nexweşiyê hene û cûrê yekem yê herî giran e. Zarokên ku bi vê nexweşiyê dikevin nikarin serê xwe li ser xwe bigirin, nikarin baş daqultîn û pê re nikarin hilma xwe bikişînin. Ji bo ku dewlet dermanê pêwîst bîne nava Tirkiye û mil bide malbatan gelek bang û çalakî heta niha derçûne. Lê guhê dewletê heta niha li vê nexweşiyê ker e. Dermanê ku yasa rê didinê karîger nîne. Ji bo gihîştina dermanê baş jî xwebexş û piştgir bi rêya torên civakî dikarin mil bidin Murat û zarokên din. Rawîn Stêrk, Rûdaw, Stenbol. Belê temaşevanê nêja ev çîroka Murad û gelek zarokên din e li seranserî Tirkiye û Bakurê Kurdistanê. Gelek zarok bi vê nexweşiyê dinalin weke we dît dermanê wê zêde zêde giran e. Derveyî taqeta malbatekê bi tenê ye ku ew malbat dewlemend be jî nikare zêdetirî du milyon dolar bi tena serê xwe kom bike û derman jî weke me got ne çareseriya 100% e tenê rê li ber digire nahêle nexweşî berev pêş biçe. Dayika Mûrad Sakîne Koç niha ji Îdirê li gel me ye. Sakîne xanim dem baş. Selam aleyküm. Çi dikî abla? Tu ji me te rind e? Baş in gelekî spas. Tu jî baş î? Baş e çok şükür. Xwedê ji te razî be. Sakîne xan ez dixwazim tu ji me re hinekî behsa nexweşiya Mûrad bikî. Mesela çawa tu pê hisiya Mûrad nexweş e? Erê. Erê Xwedê ji te razî be. Mûrad nexweşiya wî ya daha önce me di hezarê xwe eynî vê nexweşiyê zarê me mirin. Di hezarê me mirin me paşê lê nihêrî Mûrad hereketê wî ya tune ne. Yanî her ji ber vê nexweşiyê zarokê te yî dinê mirin Sakîne xanim? Her bi vê nexweşiyê? Hûn neçûne doktor, hûn neçûne doktor we negot meselen îhtîmal e ji boy we dermanek hebe zarokê we yî dinê bi vî rengî çênebin hûn tedawî nebûn? Ez te reha bêjim ablam em çûne nexweşxanê me re got kî ku mesela hema eva zara giha nabin Belkî yek di du sa bibe ya sisya ya pak bibe me re got. Me da Mûrad jî bû me lê nihêrê hereketê Mûrad tune ne gewşeg in. Me ji bire xestexanê nexweşxanê nexweşxanê me re got eva jî nexweş e talîla wî ya me hilda got eva jî nexweş e eva jî semeya bîr nexweşî ye eva nexweşiya pir giran e. Yanî SMA, Sakîne Xan SMA bîr weke tu dibêjî SMA yek yanî a herî giran e yan a çar giran e kîja ji wan girantir e? Ya herî yek daha pir giran e çimkî ewa nexweşî zehf giran e dikeve hestiyê zar re zar mil baskê xwe naxebitînin zar hereketê xwe nakin. Zar nikarin tişta qultînin. Zar hemasa nefesa wana tixamîş diwe. Niha Murad nikare xwarinê bixwe Sakîne Xan, Murad nikare tiştekî bixwe vexwe. Murad hemasa sivit dixwe, şîr dixwe yanî av dixwe, şîr dixwe yanî katib tiştekî nikare bixwe. Nefes çawa ye nefesa wî? Nefesa wî du hew cîhaza va nefes hildide, yek bîpap cîhazî ye, yek öksürtme cîhazî ye. Ewna qulamîş dike, yanî wana va destek hildide nefesa xwe. Belê. Mûrat erê, mesela îlaca wî yurt dişî ye. Mesela ewa îlaca hilde Mûradê pak we. Yanî bi temamî wê rehet bibe eger ev îlac mesele hûn wergirin li Amerîka yan li welatekî din Mûrad bi temamî sax dibe, vedigere weke berê, tendurist dibe. Doktor wisa dibêje ne? Erê, eva zara geneke wan eksîk e. Eva zol gens ma dojin Amerîkayê yurt dişiyê. Eva gena vê eva îlaca lê dikeve eva gena wana temam dibe. Belê. Aw wi qasîsa eva zara daha saxlixa xwe qavuşmîş diwe. Eva zara nefesê hildide. Eva zara xwe xwe dixwe her tiştî dixwe digere. Yanî eva îlaca ya vê nexweşî ye. Belê. Çiqa pere Çend çiqas pere hîna lazim in Sakîne xanim ji boy kampanya we? Du milyon dolar e. Du milyon. We çiqa top kiriye? Me milyonek top kiriye. Milyonek dolar yan lîre we top kiriye? Na na me tele me tele milyonek tele me top kiriye. Îna ew ê din maye yanî berdewam e kampanya we? Erê, ew din hê maye em dixwazin miletê me bira dengê me bibihênê, me du hewzarê xin vê rêyê qay kirin, em dixwazin bira me re bûne destek, em tekrar du hew ajiya nebûnin. Em çiqa çûne destê dewletê kesî ka me re yardim nekir, em çiqa me dengê xwe dûyirmîş kir kesî destê xwe neavîte me. Em dixwazin bira miletê me, bira eşîra me, bira dostê me me re bibine yardimcî. Me re bibine destek, bir em zara xwe sisiya qay nekin. Me du acî kişandin, em aciya xwe ne sisiya em nekişînin. Me kampanya xwe surdirmîş dikin, em miletê me Xwedê ji we ji wan razî be hezar carî zehf sersekine çabalî dikin ama yetmîş nabe. Em dixwazin bira îşa daniyê me, bira miletê me, dostê me. Bira me re yardim bikin, bira Muratî bigê hevalê xwe. Bira me aciya sisiya jî Belê. yaşamış nebin bira me re bibine destek. Gelekî spas Sakîne xanim tu mêvana me bû Sakîne Koç dayika Mûrat hêvî dikim Mûrat bi alîkariya xêrxwazan careke din tendurist be û temenê wî dirêj be ji te re sedsalî be înşellah. Dest xweş. Xwedê ji te razî be em dixwazin bira miletê me ji me re bibe destek. Bira kampanya me dest bavêjine kampanya me bira me re yardim bikin. Min di cigerê xwe qay kirin ez ya sisiya dixwazim qay nakim. Ez tirsê ve kurê xin mezin dikim ez korkiyê ve kurê xin mezin dikim. Ez dixwazim milê xin kurê xin bidim milê xwe tasa xwe bidim destê xwe kurê xin têr kim. Ez tirse tirs kurê xwe têr nakim edên bira kîlo hilnede seva em bişîne tedaviyê. Bira miletê me me re bibe destek bine xatirê xwe. Dengê te gihîşte her kesî niha Sakîne xanim ez hêvî dikim destê alîkariyê wê dirêjî we bibe çawa heta niha dirêj kirine ji niha û pê ve jî xêrxwaz hene hêviya xwe nebire bira her demê hêvî di dilê te de hebe Mûrad jî temen dirêj be tu ser çava re hatî oxir be. Xwedê ji te re ez vê kelîma xwe jî bêjim abla me. Belê belê kerem. Em dixwazin bira Mûrat hês baxlî cîhazê nebûbe, bira Mûrat hês sala xwe ne temam nekiribe, bira bîra nence Mûrat here baxlî cîhazê be eva îlaca hilde jî fayde nabe. Belê belê. Xwedê ji we razî be, Xwedê lingê we di kevira nexe, hemû însanê me sax bin. Xwedê ji we razî be. We Bo dengê te me jî gelekî spas, dest xweş. Temaşevanê nêja bi dayika Muradê nexweş bû Sakîne Koç ji Îdirê ji Bakurê Kurdistanê li gel me bû. Niha jî.